Ya dewrekê berê min ji êzdiyar min got law jinê xwe nekujin wisa. Bike bira par parçeya tawusî melek pir perçe dikin. Ne guneh la. Yekî hez kiriye û bêje bû tu jî hez dike tu jî hez dike erê ka we bizewicî. Ka hev dixwazin. Çi bûye? Ev milet nêzî hev dibe. Milet ji hev hez dike. Êzdî Kurd Kurdistan li êzdiya xwedî dernekeve xwediyê êzdiya tune ne. Tu her yanî ez gotina dibêjim bila kes aciz nebe ji min. Tu her ba tirka dibêjî êzdiyê we hene dibêjî na wan şeytan perest in ew çi me tune dibêjî. Tu her ereba dibê na na na. Tu her ba farsa dibê na na ew kurd in dibê kurd şeytan şeytan perest in. Bajo tu kurd e bavê min okey. Ewa te li Kurdistanê yî okey. Va edetê kevin çima tu bernadê ya? Tu çima ez jinê xwe dikujim perçe dikî keçê xwe dikujî te çûyê Kurdekî Misliman girî diçî min jî ber got rabûn sere wê filan. Ya min got ev hez dikin tiştekî xirab nebû bo we.